Guhdarên hêja silav û rêz. Di xelekek nû de ji koşeya peyvên ristî em ê helbestekî ji helbestvan Evdî Çaço re bixwînin. Hêzinga can Hesekê. Ev rûke çeperên min jî nikarin vedenga Aryana bimijin. Ev rûke di pişt hûsiya destkeftan de rondik bê sîber in. Dîl in peyv. Serjêkirî ne xewn û xem. Henaseyan di derya xeyalan de noqînoqî bêveger dike. Ev roke em ê ewqas kelegirî di hêşiya kîjan keserê de veşêrin? Ev roke em ê ewqas razên rosariya xwe di gora kîjan şehîdî de binixumînin?